Heva jîn dema te xweş be. Heva jîn tu bikaribî hem bertekên jinan li bajarê Hesekê li dijî van komkujiyan taybet jî li dijî destavêtina jinan komkujiyên Elewiyan bi çi rengî ne ku di nava daxuyaniya Sohrê de jî hate ragihandin tenê di 24 demjimêran de 110 kes bi sedemên cuda hatine kuştin em agahiyên dawiyê ji we bigirin. Belê heval Newroz dema û hemû temaşevanan baş be, ji xwe piştî hilweşîna rejîma Be'sê xelkê hêvî dikir ku êdî Sûriyê ber bi rojnî xweş ve herin, êdî rojnî xweş wê li pêşiya xelkên Sûriyê be lê berova jî wê çêbû. Piştî ku desthilata Şamê ya nû hat ser kursê desthilatiyê êdî mêjiyê xwe yê qirêj derxist. Yanî li ser nasnameyê yan jî li ser navê Kurdatiyê yan jî em bêjin Elewî bi yan jî ku Durzî bi. Dest bi kuştinê kir, dest bi êşkenceyê kir, dest bi kiryarên dermirovî û derexlaqî di derheqê xelkên Sûriyê kir. Êdî di vê derê de mêjiyê wan yê baviksalarî, mêjiyê wan yê îslamî yê qirêj derket holê. Êdî her kesî nas kir ku wê li gor mêjiyê xwe yan jî tenê bi ezezîtî difikirin, tenê bi xwe difikirin. Ji xwe duh jî destûra nû ya Sûriyê yan jî em bêjin navê nû yê Sûriyê hate destnîşankirin ew jî ku wê weke xwe bimîne. Cumhuriye yan jî em bêjin erebî bi taybet jî navê erebî di vê derê de yanî gelek nerazîbûn derketin. Em ê bi taybet jî behsa xelkên xwe yên elewî bikin ku ev zêdeyî heftiyekê ye desthilata Şamê dest bi operasyonekê kirî ew jî eşkere ye û li ber çavê her kesî ye ku her Operasyona wan her carê di qonaxekê re derbas dibe. Li ser nasnameyê êdî xelkên elewî dikujin. Ji xwe napirsin ku ev kalemêr e yan jî jin e yan jî zarok e û jî bi giştî bi hinceta ku bermahiyên rejîmê bûn yan jî ku berê bi rejîmê re kar dikirin. Di vê derê de gelek bertek derketin, gelek nerazîbûn derketin. Lê jî em bêjin ser asta navneteweyî heta niha kesekî dengê xwe nekiriye, her kesî xwe ker û lal kiriye di derbarê van kiryarên ku li Bi taybet jî li berava Sûriyê ku tê binavkirin jî li Sahil çêdibe. Bi taybet jî em bêjin bajarê Humsê, bajarê Lazqiyê, bajarê Tirtûs jî ji xwe weke ku we bi bîr xist jî di nûçeyê de we bi anî ser ziman di nava 24 saetên dawî de 110 kes hatine kuştin. Yenî rastî jî em bêjin li gor ev Tiştê ku derdikeve yan jî em bêjin li gor ev jimariya ku derdikeve jî zêdeyî wilo ye. Bi derdora hefteyekê û zêdeyî hefteyekê bi hezaran di nav de jin û zarok û kalemêr û ciwan hatine kuştin. Em bêjin ser asta navneteweyî jî heta niha tu kesî dengê xwe nekiriye. Lê Kurd her dem dostên cîranên xwe ne, her dem bi xencî xwe jî difikirin ji ber ku miletekî ku gelekî zulm dîtiye. Niha jî yek ji dayikên ku Wê nerazîbûnê xwe nîşanî ev kiryarên ku di derheqê xelkên me yên Elewî nîşan bide yek ji niştecihên bajarê Hesekê welatiyên bajarê Hesekê yê Yadê Zekiya Mihemed ku dayika Asim tê binavkirin Yadê Kerem bik vê derê dema dema te baş biqewit biştere. Ya ehlen û sehlen ser çava gelkî bi xêr. Yadê bertekên we ji xwe her kes nerazî ye tiştê ku ev çêdibe lê li ser em bêjin di milê pratîkî de gerek tiştek were kirin. Hûn çi dibêjin nêrîna we derbarê vê de çi ye? Nerîna me yanî îro ro ev heftêk yanî hicûmî vê elewîya dikin ma ne kifir ji Xwedê re ma ji Xwedê natirsin. Îro ev yanî qaşo hikûmeta me yê nihê ya neameyê. Hikûmeta nihê yanî gerek îro ro yanî xelkê vegerînê tu hikûmetek nihê tu nihatî tu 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 hikûmetek tu nihê yanî tu hatiyê tu Sûrî gerek tu xweş bikê tu Sûrî gerek tu ava bikê. Tu nehatiyî, tu çetê xwe berra ser feqîrê elewiya didê. Îro ro ê elewiya çi yê? Yanî tu heyfa Bişaro jê hêlînê. Ma Bişaro wext çika xwe yî û ana ew, ew feqîra li mala xwe ne hayim tayim in, hûn hicûmî wan dikin. Ka çi sebeba wê yê? Çi sebeba wê yê? Yanî hûn heyfê dikevin? Nav heyf nayê hilanîn vana min e li mala xwe rûniştîne. Vê rojiya hanê hûn yanî çi hûn yanî tu hikûmeta nê, tu çete yê. Tu çeteyî, tu ne çete baye, te hicûmî van elewîyan nedikir. Te hicûmî van zaroka û te ev zarok û ele jin û û zilam te giş li şari'a te meytê wan li erdê ranediştin. Ma hûn ji Xwedê natirsin? Yanî qaşo hikûmeta nihe. Ê gerek çi were kirin ya dê derbarê vî tiştî? Mesele her kes dibîni ji û her kes êdî sûcê wan nas kirî gerek çi were kirin? Gerek yanî her kes dibînin gerek tê rabin, gerek qebûl nekin, gerek nabê vê roja hanê hûn hicûmî van elewiya dikin ma ê wan çi yê? Herin hicûmî bi şaro bikin. Ma hûn ê wan çi yê hûn hicûmî wan dikin? Belê yadê gelek spas. Ji xwe Sûrî belê yadê dikarî were vê derê kerem bik vê derê gelek spas. Ji xwe Sûrî bi pêkhate û kêmneteweyên xwe tê naskirin. Piştî ku rejîma nû hate ser desthilatê êdî dest bi kuştinê û dest bi êşkenceyê û dest bi gelek kiryanên derheqê van kesan de kir. Ji xwe îro li gelek bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî gelek çalakî hatin darxistin, meş hatin darxistin, nerazîbûnên xwe di derbarê van kiryara û van komkujiyên ku di derheqê xelkên Elewî hem jî beriya demekê weke ku me di ragihandinê de jî dî, weke ku me di gelek nûçeyên xwe de jî da ne tenê Elewî, Di derheqê Durziyan de jî gelek komkujî pêk anîn. Di Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek nerazîbûn derketin. Weke ku me got jî li gelek bajaran îro çalakî, mîtîng û meş hatin lidarxistin ji bo şermezarkirina van komkujiyan. Belê hevala me Jîn Şêxmos gelek spasiya we û ya mêvana we dikin ji bo agahiyê we bi bînerê me re parve kirîn.